Li gor raporteke rêxistina Human Rights Watch ku duh hatibû belavkirin ku nêzîkî 55,000 penaber di rewşeke xirab de dijîn, ew jî li kampa Rukban ya ku li başûrê rojhilatê bajarê Himsê li ser sînorê Sûriye û Urdunê dikeve. Heman raportê serbar kiriye ku girtina sînorê Urdunê rê li pêş derbaskirina alîkariyê mirovî asteng kir û karîna rêxistinên hewarçûnê li ser kar sînordar kir, ji bilî rêgirtin li pêş penaberan ku mafê penaberiyê bixwazin. Li gor pêwendiyên rêxistina Human Rights Watch û hevdîtinên wan li gel sivîlên wê deverê, penaberan tekezî kir li ser nebûna ava vexwarinê dema 15 rojan ku zarok û mezin raserî nexweşiyên mîna zikçûn û zuhabûnê tên. Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ji aliyê xwe de gotibû ku cara dawî ya ku alîkarî hatine pêşkêşkirin ji bo wan penaberan beriya şeş heyvan bû û amaje kiribû ku ew alîkarî tenê têra 35,000 kesî bûn. Her wiha rawîşkarê Netewên Yekgirtî ji bo karûbarê mirovî li Sûriyê Jan Eagland tekez kiribû di daxuyaniyeke xwe de li ser astengbûna rewşê li wê kampê û agahiyek derbarî nêzîk destbikarkirina planeke nû di navbera Rûsiyê ûNetewên Yekgirtî de derbarî bidestxistina alîkariyê mirovî li Sûriyê. Di vê derbarê de rêxistina Rights Watch şaneşîna Urdunê vexwend ji bo erêkirin li ser daxwaziyên penaberiyê û rêdan bi kesên ku rewşa wan metirsîdar e û pêwîstiya wan bi serpereştiyek tenduristî heye ku derbasî nav xaka Urdunê bibin û daxwaz ji Wîlayetên Yekgirtî û Rûsiyê kirin ku berpirs bin û wê pirsgirêkê paşguh nekin û dîtin ku pêwîst e Urdun careke dî alîkariya pêşkêş bike di riya sînorê xwe re. Şêrîn Kîlo Ark.